Ji ber civata me gelekî nerînek kêm li wan dinerin, nerînek ino ew insanana nikarin kar bikin, nikarin herin cîkî, nikarin malbatekê çêkin, nikarin tişkî xweşik bidin civatê. Fe ji ber vê yekê jî civat ji ber civata me van kesî hanê qebûl nake û ew nerîna nerînek cuda li wan dinerin, nerînek qels li wan dinerin. Fe ji ber vê yekê ez îro îro roj ez dawa heqê van kesa dikim, ji ber ez jî ji wan kesa me. Ez nas dikim bê çi qeysî êş û zehmetiya dikişînin, çi qeysî di nava vê civatê de zehmetiyê dibînin heya karekî dibînin, zehmetiyê dibînin heya ge dirin tişkî xwe eminînin, ihtiyacik xwe eminînin. Fe ji ber wilo ji ber civata me ne musaid in, fe zehmetiyê wana pirtir dibin. Bi rastî ji ber vê yeka hanê em dixwazin civata me bê guhertin. Ez spasiya we dikim ji ber diriya elamê re çîrok û êşê me tên naskirin. Çîrok û êşên van kesên ku kes bi wan nahisi tê naskirin. Taban ji biçûkaniya xwe de nigê me şelel etfal pêr çêbû netîca derziyê. Teqrîben emrê min 5 salî bû. Fedwir de duwê duwê demê de hîn ew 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 yani ew ez gizbîr bibim bê çil pêşiya me hey wê fetrê me bîr nedibir. Bes wextê giz çûm medresê ji nivre min nas kirin û ez ne wek hevalê xwe me zarok fe bi rastî ez wek ez kesekî cuda di nav wana de bûm. Wextê çû medresê zehmetî hebû, wextê ge meselen çille baran dihat, heya digiya medresê zehmetî hebû. Berê imkaniyatê ê berê ê ana ne wek hevdû bûn. Muwaselat seyare tune bûn. Fe bi rastî gelek cara jî hevalê min zarok ez diêşandim. Meselen iştigalî ji mir dikirin yan henekê xwe bi meşa min dikirin. Ya meselen ji mir digotin pirs dikirin digot çima tu wilo tu ne wek me dimeşi? Min nizanî heta ez bersiva wana bidim. Taban heya fetrak têr çû ez giyam merhela i'dadî. Fedvir de min nas kir inu na yani gerek ez xwe ez bi waqayê xwe re ez wek bê tasalih çêbib yani em li hev werin xelas ev waqayê te fel gor vî waqaya hanê divê tu xwe bimeşîne. Fedvir de israr israr li cem min çêbû. Min got na yani divê ez xwe derxînim divê civakê divê ez ne kesekî wek wek ti kesa bim. Ez ji vê ji vê ji vê esandbûra hanê û ji vê kêmbûna hanê ez bikim quwet ji xwe re. Bi rastî min xwendin xelas kir ez çûm camia edeb Tirkî min dixwend. Dûre ez çûm mahed komputer min xwend. Min Şamê gelek komelê kesên esindar di kar dikir. Dûr de min quwet girt. Min dûr de min li xwe dinerî, min li wana dinerî, min digot manat û em yani em karin gelek tişta bikin. Yani em ne kesin insanin yani kêm kêmbûna taqat û quduratan im. Yani ez dixwazim dengê min bigê her kesî di nava civata me de bala xwe bidin van insanî hanî. Fe karê li gor û emel li gor wîna heye. Fe ev kesên xwedî biryar, ev kesên sinna el qerar wextê ge bixwaze alîkariya van insana bikim divê karekî li gor wana bibîne. Taban mesela seyara ino ez bikirim zehmet bû. Ji ber imkaniyatê madî jêr dibin. Fe tişkî biçûçik biskilêt fikirî. Ev fetrak jî ez têm heya kar û bar di vir de ez kar dikim. Taban ez gelekî bi vî karî kêfxweş im. Ji ber rastî ev karê hanê jî cizek ji rîsala min e. Ew rîsala in kesên esindar cê xwe bigirin di nava saziya de. Fe di nava di vir de jî di cê heya kar û bar di vir de jî ez dîs dikarim nefsa wê rîsala gim a ez dixwazim ino bigihê civata me bigihê milletê me fe di vir de kesên bên wextê kesên wekî wek me di nava kar bibînin fe bibin mînak û ewana jî wek bê teşcî li cem wana çêbibe fe ewana jî wê û ez ke her kesî Yani ez destê xwe didim her kesî û ez ban her kesî dikim. Kesekî esindar dawa mafê xwe bike û dawa yani tiştê tiştê. Ji heqê xwe ji heqê xwe daw bikin.